Îro dema ku Fermandariya Esayîşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tekez kir ku Fermandarê Esayîşê Ziyad Heleb di şer û pevçûnan de şehîd ketiye. Min xwe gihandiye heval û mirovên herî nêzîkî wî. Wan ji me re got ku di dema şer û pevçûnan de kes û karên wî, mirovên wî hemû jê re gotin weke hemû welatiyan ku şer li dijî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi erêkirina dewletên zilhêz e. Jê xwestine ku derbikeve. Lê bersiva wî çi bû? Wî got ku heta welatiyekî sivîl li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hebe ew dernakeve, dê kesê herî dawî derbikeve. Hinek zanyariyan jî li ser kesayetiya vî fermandarî bidim we. Ew di gulana 2015 de li Şêx Meqsûd fermandarê YPG'ê bû, Yekîneyên Parastina Gel. Dema ku grûpên çekdar êrîşeke berfireh li dijî Kurdan dane destpêkirin, piştre li ser daxwaza Fermandariya Giştî ya YPG'ê bû fermandarê Eniya Eyn Îsa. Li wê derê birîndar dibe. Piştre cihê xwe di nava Encûmena Serbazî ya Reqayê de digire. Piştre jî Encûmena Serbazî ya Tebqa û gelek ji aliyên cuda yên eşîrên Ereban jê hez dikirin. Di navbera wî û rûspiyên Ereb de peywendiyeke gelekî xurt hebû. Hemû şervanên ku di bin fermandariya wî de bûn gelekî bi wî ve dihate girêdan. Piştre li aliyê Tilbrak û Tilhemîs bû fermandarê hêzê sînor. Yek ji taybetmendiyên vî fermandarî ew bûye ku li her deverekê ku diçû li wir li derdora xwe çi dikir? Darê zeytûnan diçand. Xelkê Efrînê ye bi jîngehê û çandiniyê ve girêdayî ye. Hezkirina darên zeytûnan di dilî wî de mabû tevî ku ew dûrî Efrînê ketibû. Piştî rûxana rejîma Esed, Fermandariya YPG'ê ew weke Fermandarê Giştî yê Hêzên Esayîşê li Helebê erkdar kir. Ziyad Heleb kesekî gelekî dilnasik e, gelekî jî mehrîban e. Em ê niha guhdariya dengê zarokekî heftsalî bikin ku mirov yan jî xizmê Ziyad Heleb e, pê re diaxive. Dibêje min gelekî beriya te kiriye. Fermandar Ziyad dibêje ji ber hezkirina min ji te re ez ê ji bo te şer bikim. Bi xalî Ziyad ez dixwazim min were tu min bîrê we kirî. Tu dîs û bîrîn bibê te li misteşfê tê. Hevno qezîfo do vinav. Ez jî gelek bîra te dikim Ebûlxil. Lê hezkirina min ji te re zêde jî ez ê ji bo te şer bikim. Xwedê quwetek te dê tu betal e tu betal. Di dengekî din de ku taybet ji bo Rûdawê hatiye şandin ku ji bo malbata xwe diaxive, fermandar Ziyad Heleb dibêje, Min biryar daye yan mirin yan em ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dernakevin. Xwedê anê me biryar da. Yani ya mirin bê ya jî ji vir em ê dernekevin. Artık çi dibe mire yani ji vê ew ê pirtir nîne. Ciyê rûmetê diyê me xelas yani. Wele me pozê wan jî û pozê dinyayê jî birê erdê ve xist. Wele îşê me xelas bû hema îşê saetekê mabû. Hema carekê wisa zêde. Na na wele em dernakevin biryar e xelas. Em niha derdorê di sê saval vir em ê heta mirinê şer bikin. Vîdeoyeke Fermandar Ziyad Heleb ji me re taybet hatiye şandin. Dixwazim balê bikişînim ser vîdeoyeke ku roja serê salê tomar kiriye. Yanî beriya 11 rojan. Wî seredana goristana şehîdan kiriye li Şêx Meqsûd. Sersala wan pîroz dike. Ji hevalên xwe yê şehîd re dibêje ka ez ê çawa salê bê we biqedînim, çawa ez ê bê we derbas bikim. Lê wî nizanîbû jî ku piştî 11 rojan ji derbasbûna sala nû ew ê jî bigihêje vê karwanê. Aniha jî em li ser jêlika taqa Şêx Mesûd in. Maşallah baran jî dibarê. Me ben biçin ser salê şehîdê xwe pîroz kirin. Hevalê li vir qehremanê xwe ji bo Şêx Mesûd feda kirine. Sala we hemû pîroz bê. Ez barim dilê we de bû xwesteka we bû. Hîn jî salekê bibînin. Lê ev dijminê hov dew şans ew derfet neda we. Lê em wek rêhevalê we em ê soz bidin. Em ê bikanibin hemû xeyalê we pêk bînin. Hevlê şervan sala te pîroz bê. Ax çi bêjin salekî bê hevalê şervan em ê çawa bikin em wê nizanin. Ev jî şehîdlika me tevayî. Ev jî dayika hevalekî şehîd ketiye. Dixwaze sal bi kurê xwe re salek pîroz bike. Dixwaze cem kurê xwe bê. Dayikekî dilê me êşand. Em çi bêjin. Em jî niha li vir in li şehîdlika Taqa Şêx Mesûd. Çayê Seydo qala berxwedanê dibêjin herî nebin her gelê me. Heya ev qehremanê wisa ji we derketin em ê ti carî bê tirs ya jî ti carî teredut ciya nekin ji bo parastina we. Ji ber me jî soz da we qehremana. Ji hevala Dilarayê sersala we jî pîroz bê. Hevala Ciyan sersala te jî pîroz bê. Ev jî dîmenekî din e, vîdeoyeke din e ku li gel zarokan di hêlanê de ye. Hevalên wî, xizmên wî, kesûnkarê Ziyad Heleb hemû jî dibêjin şahidiya wê yekê didin ku ew mirovekî gelekî dilnizm bû, gelekî dilnasik bû. Bi zarokan re zarok bû, Bi mezinan re jî mezin bû. Ji xeynî wê jî li gel hemû pêkhateyan peywendiyeke xwe ya gelekî baş hebû û hemû jî jê hez dikirin.